Ev di roja çaran de û şer û pevçûn di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li hejmarek navçeyên li gundewarê Rojavayê Hemayê berdewam in û Artêşa Azad di vî şerî de dixwaze ku navçeya Sehl el-Gab ji destê rejîma Esed derxînin. Bajarokên El-Qahîre, Ez-Zeyara, Girê Waset û Girê Zecrim ji destê rejîma Esed hatin rizgarkirin, piştî şerekî giran di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de û di encamê de gelek ziyanên madî û canî û leşkerî jî gihandin hêzên rejîmê û şebîheyên wê. Her wiha li navçeyên Xanî û Şêx Sindiyan yê li gundewarê Hemayê hîn pevçûnên tund li wir berdewam in û li navçeya Corîn Artêşa Azad xefkek ji kerwanekî leşkerî yên rejîmê re vedan û hate zanîn ku serbazê operasyonên leşkerî Cemîl Yûnis û serokê beşê ewlekariya Ramyarî Nasir Dîb di wê xefkê de hatin kuştin. Ji aliyekî di ve Artêşa Azad bajarê Cisr el-Şixûr bi tevahî ji destê rejîmê paqij kirin û hate zanîn ku Artêşa El-Feteh hemî avahiyên rejîmê li bajar kontrol kirin û gelek ziyan gihandin hêzên rejîmê û hate zanîn ku leşkerên rejîmê bi aliyê leşkergeha Mezlûmê ve direvin. Di heman demê de firokên rejîmê komkujiyek li bajarê Cisr el-Şixûr pêk anî, piştî ku avahiyên sivîlan topbaran kirin û berî vekişandina hêzên rejîmê ji bajêr, 23 dil girtî kuştin. استهداف المناطق المحررة ببراميل الكلور.